Wefadarîke ji aîla me û malbata me re em hemî em gelek keyfxweş bîn me diviya em bibînin û elhemdullah me dît û em gelkî keyfxweş bîn. Yanî tima talebê min û tişta min hêviya min hebî bes ez cenabê serok bibînim û bes tiştek di no yanî tiştê xas û ma xas nîne yanî em ke aîle em bi hev re rûniştin erê wela. Mewqifê bi tişta me got behsa rehmetî bavê min dikir û demê sala 96ê hinga hatî Helebê cem rehmetî bavê min û me jî me yanî me jî me got em ê bibînin qene ev ku mereq nemîne dilê me de ha ev bî. Ji beriya niha ew li Helebê hat cem rehmetiyê bavê min me dît û vê neqlê em weke gotî em hatin me got me dîtina wî gelek ji me re mereq bî yanî tiştek ji me re gelek mezin e yanî û em hemî jî aîla mabata me em hemî ser rêbaza Berzanî ne. Û em ti ca dev ji wa bernadin yanî heta mirinê yanî.